بینێرێن هێژا ev demawa xweş be. Di vê xebatê xwe de em ê têgehekê Almanî bi we bidin nasandin, ew jî ku bi zimanê îngilîzî wekî Einstein tê bilêvkirin û wateya wê dîtin nêrîn an jî em bêjin qenaeta derbarê dinyayê de ye. Wateya xwe ya yekim têgehekê Almanî û di wateya nêrîn, dîtin û qenaetê de ye. Di zimanê Almanî de bi du awayan tê bikaranîn. Wateya xwe ya yekim nêrîna dinyayê, a duyêm jî dîtina jiyanê ye. Wateya xwe ya duyêm jî feraset e. Zanîna rasterast û bênavgîn a ku meriv zêde kûr û dûr li ser nafikire, lê ji nîşka ve tê digihêje rewş e. Di felsefeya Immanuel Kantê teqlîdekî feraset û têgihiyê ye ku bi rêya formên zeman û mekanê ji bo hişê mirovî pêdiviyên sehekî peyda dike.